Dema we xweş be, em bi beşeke taybet bi hev re ne. Em ê wê carê behsa Başûrê Kurdistanê bikin. Li Başûrê Kurdistanê çi diqewime û çi tê gotin, kî li ku ye, kê çi dibêje, em hinekî behsa wê bikin bi kurtî. Ez zêde serê we neêşînim, netirsin. Belê em pêşî bi nûçeyeke ku girîng e dest pê bikin. Wek hûn dizanin Îran êrişî partiyên Rojhilatê Kurdistanê dike, partiyên ku aş betal kirine, kom vedane li kona li kampa dimînin, kesên sivîl jî tê de hene, jin û zarokên bi hev re zewicîne, malbat li wê derê ne. Wekî kampê partiyên Rojhilat tên naskirin lê Îran bi mûşeka li wan dide û car bi cara êriş dike. Gelek cara derkete holê ku Îran berî êriş bike agahiyê dide mala Barzanî, dide hikûmeta Başûrê Kurdistanê. Paşê êriş dike. Hin kesa înkar dike lê Îranê bi xwe jî daxuyanî dabû. Îranê eşkere kiribû ku berî êrişê ew xeberê didin mala Barzanî, xeberê didin Başûrê Kurdistanê, xeberê didin Iraqê, paşê êriş dikin. ئەم ئۆپراسیۆنە بە سەرنجدانی ئەو هەماهەنگیەی کە لەگەڵ هەرێمی کوردستاندا هەمانە و تەنانەت دەوڵەتی عێراقیش پێشتر ئاگادار کراونەتەوە و وشداریان پێدرێ و بەڵگەی پێویستیش بۆ ئەوەی کە بسەلمێنێ ئەو ناوەندان ناوەندی کۆبوونەوەی تروریستانن دەدرێ بەو دەوڵەتانە و دواتر ئۆپراسیۆنەکە ئەنجام دەگەواتە هەم دەوڵەتی عێراق و هەم هەرێمی کوردستان لەم بوارەدا ئاگادار کراونەتەوە. هەڵبەت با ئەوەش بڵێین کە ئێمە لە مێژە کە لە هەرێمی کوردستاندا پەیوەندێکی باشمان هەیە لەگەڵیاندا لەگەڵ هەم پارتی دموکراتی کوردستانی عێراق و هەم یەکێتی نیشتیمانی کوردستانی عێراق و زانیاری باش ئاڵوێر دەکرێت لە نێوماندا لەم بوارەدا. و ئەم ئۆپراسیۆنانەش بە ئاگەدارکردنەوەی ئەوان ئەنجام دەگرێت. Îro di Iraq Oil de di malpera Iraq Oil de nûçeyek hatiye weşandin ku roportajek gotûbêjek bi serokê YNK'ê Bafil Talebanî re pêk anîne. Bafil Talebanî di serî de pêşî êrişê Îranê û êrişê Tirkiyê şermezar dike. Diçe heta niha 99 cara Nêzî 100 carî êrişên hewayî pêk hatine li dijî Başûrê Kurdistanê û wan şermezar dike. Dibêje bi kêşe û pirsgirêk wisa çareser nabe, pêwîst e bi diyalogê bê çareserkirin. Paşê agahiyeke balkêş li ser êrişê Îranê dide. Bafil Talebanî dibêje Îran berî ku êriş bike, deqe, saet û cî dibêje paşê êriş dike. Yanî xeberê dide Başûrê Kurdistanê paşê êriş dike. Baş e wê çaxê madem xeberê dide Başûrê Kurdistanê mirov dikare bipirse ew zarokên ku şehîd bûn, ew pêşmergeyê ku şehîd bûn, ew jina bi heml ku şehîd bû ji bo çi nehatine agadarkirin gelo? Ji bo çi ku nêzî Hewlêrê ye dikarîn bi telefonekê, dikarîn bi şêweyekê, bi awayekî agahiyê bidin wan ku kampa vala bikin, cihê xwe, tedbîrê xwe bigirin û şehîd nekevin. Ji bo çi Hewlêrê an jî hikûmeta Barzanî ew kampên Rojhilat Agahdar nekirin ew jî cihê pirsê ye. Belê aliyekê din gefên li ser Başûrê Kurdistanê dewam dikin. Îran gefa dixwe dibê pêwîst e hûn partiyên Rojhilat ji wê derê derxin, çeka ji wan bistînin. Ji xwe çek tune ne. 94ê we heta niha hatine bê çekkirin li kampa aş betal kirine. Lê Îran dike hêncet û ji hikûmeta Başûr dixwaze dibêje An wan ji başûr derxin bişînin welatekî sêyem an jî wekî penaber belav bikin li Başûrê Kurdistanê. Belê Başûrê Kurdistanê wê çi bike, helwesta wan çi ye ew jî tê niqaşkirin. Hikûmeta Başûr Mala Barzanî ji bo ku ji nerazîbûna gel ditirse, ji reaksiyona Kurdan ditirse, bin perdê de hin plana dike, dixwaze wekî ku destê wê tê de tune be nîşan bide. Serokê Wezîrê Iraqê Sûdanî şandine Îranê wekî ku eger tiştek çêbe jî bixine stiyê hikûmeta merkezî, bixine stiyê Sûdanî û bi wî awayî berî ku ew here jî Barzanî du cara bi Sûdanî re hevtin pêk anîbû. Niha Mesûd Barzanî li aliyekê ji tirsa gefê Îranê ji Başûrê Kurdistanê derketiye bi hinceta dermankirinê tedawiyê çûbû Otrîşê, çûbû Awistiryayê. Tê gotin ku derbazî Îsraîlê bûye hevtin pêk aniye, ji bo çi hevtin pêk aniye nizanin, îdiayeke ye û piştre jî tevda presê îdia kir ku wê here Swîsreyê niha vê demê venagere Kurdistanê ji ber gefên li Îranê dibe ku Îran êrişî wan bike ji ber wê tirsa wê yekê Îran ku dibe berê mûşekê xwe fûzeyê xwe bide mala wan. bi hinceta ku şaşî kiriye. Bi wî awayî dibêjin ji tirsa Îranê niha venagere Başûrê Kurdistanê û dibêje mala Barzanî ku serê reş dima zarokê wî Weysî Barzanî, Mesrûr Barzanî jî diçine gundê derdorê li serê reş namînin. Ew jî nîşan dide ku xetereyek li ser Partiya Rojhilat heye. Wisa xuya dike ku wê êriş pêk bê. Ew jî naxwazin bibine aliyek an jî wekî Kurda re bêjin em ne li vir bûn, em ne li Kurdistanê bûn, destê me tê de tune ye. Bi wî awayî jî dixwazin belkî nîşan bidin an jî bi rastî ditirsin ku Îran li wan jî bide ji ber wê yekê jî. Balkêş e hem konseya wan a leşkerî bi Îranê re heye. Konseya Lijneya Ewlekariyê bi hev re didin, distînin, agahiya didin hev, îstixbaratê didin hev. Nêçîrvan Barzanî bi xwe jî gotibû. Konseya me ya ewlekariyê heye. Ême licneyekî emnî man heye li beynî ême û Komarî Îslamî Êran. Ê dekirê lew licne emnî em şitane baz bikirêtin û helî bo bidozrêtewe. Belê balkêş e. Hem bi wan re ne hem ji wan ditirsin. Ew jî balkêş e. Dibe ku ji ber ku xwe nêzî Tirkiyê jî dikin dibine hedefa Îranê. Ji ber ku danûstandinên wan bi Tirkiyê re ne, bi gorî planê planê Tirkiyê tev digerin. Mala Barzanî pêşenge siyaseta Tirkiyê dike li Başûrê Kurdistanê. Belê em zêde me gotibû em dirêj nakin serê me nayêşînin em behsa xaleke din ya girîng bikin behsa roportaja an jî gotûbêja Lahor Şêx Cengî hevserokê berê yê Yekîtî Niştimanî Kurdistan YNKê Lahor Şêx Cengî berî niha ambargo danî bi ser Rûdawê digot Rûdaw girêdayê şexsa ye girêdayê kesa ye ne ragihandineke serbixwe ye ne azad e ez ti carî pê re roportajê nakim lê Rûdawê bi serokê niha yê YNKê bi Bafil Talebanî re gotûbêjek pêk anîbû. Bafil Talebanî têra dilê xwe tişt gotin û gelek êrişî Lahor Şêx Cengî kir. Li ser vê yekê Rûdawê xwest ku bi Lahor Şêx Cengî re jî roportajê bike, Lahor Şêx Cengî qebûl nekir. Lahor Şêx Cengî dibêje gelek kes ketine navberê, hatin çûn. Rûdawê got, Em dixwazin niyeta xwe ya paqij nîşan bidin, em îspat bikin ku em serbixwe ne, em ragihandineke azad in, em dixwazin bi we re roportajê bikin. Û bi şertê ku dêje min got ez çi bêjim hûn belav bikin, hûn biweşînin ez ê qebûl bikim. Bi wî şertî ku çi bêje wê biweşînin Lawir Şêx Cengî bi wan re gotûbêj kiriye. Gotûbêjê du saeta dewam kiriye. Piştî du saeta çûne êdî dema weşanê hatiye nehatiye weşandin. Lahor Şêx Cengî nê ragihandina Lahor Şêx Cengî Daxuyaniyek da roja sê vê mehê sê 12 ku tê de tê gotin me careke din dît Rûdaw ne ragihandineke azad e ne serbixwe ye girêdayê şexsan e girêdayê kesan e li gorî dilê xelkê li gorî dilê hin kesa tev digere û roportaja ku me pê re pêk anîbû neweşandiye û mafê ragihandinê û pîvanên ragihandinê binpê kirine. Belê Rûdaw bêyî ku daxuyaniyekî bide nehatiye weşandin. Gelek gotin têne gotin li ser vê yekê. Bafil Talebanî û Qubad Talebanî dibêjin gef li Rûdawê xwarine gotine pêwîst e te neweşînî. Ew balkêş e ji bo çi ew gefê lê bixwin. Rûdaw girêdayî Nêçîwan Barzanî ye. Nêçîwan Barzanî cîgirê serokê PDK'ê ye û xwediyê Rûdawê ye. Dibêjin Lahor Şêx Cengî Hem behsa gendeliyê kiriye, behsa diziyê kiriye, behsa xirabkariyê, behsa mafya Başûrê Kurdistanê, behsa firotina petrolê, diziya pere û behsa hemû tiştî kiriye. Behsa Nêçîwan Barzanî kiriye, behsa mala Barzanî kiriye, behsa Bafil Talebanî û Qubad Talebanî kiriye û bersiv daye gotinên Bafil Talebaniyê ku di Rûdawê de êrişî wî kiribûn. Rûdawê jî li ser wê yekê ew du saet ku weşandibûn qet deqeyek jî neweşandiye û agahiyek jî nedaye. Ew jî balkêş bû ku çima bi wî awayî roportaj pêk anî, xwe xiste rewşa karê îstixbaratî. Wekî ku Rûdawê xwestibe karê îstixbaratî bike, gotinên bersivên û dosyayên ku di destê Lahor Şêx Cengî de ne deşîfre bike, bibîne, bike belge, bizane çi di destê wî de ye, di Tirkiyê wî de çi heye, hemû qeyd kiriye, aniye daye aliyê Mala Barzanî, daye Bafil Talebanî, Qubad Talebanî. Ji ber ku dibêjin Bafil Talebanî û Qubad Talebanî gotiye pêwîst e tu neweşînî. Hin kes jî dibêjin, Bafil Talebanî û Qubad Talebanî gotiye ji ber ku ala Yekîtî Niştimanî Kurdistan YNK'ê di pişt Lahor e em naxwazin bê weşandin. Ew jî tiştekî din ew jî balkêş e. Ji bo çi ji bo alekê mudaxileyê televîzyoneke din dikin û rewşa kambax ya ragihandinê Başûrê Kurdistanê radixe. ber çavan ku bi wî awayî ye. Dîsa li Başûrê Kurdistanê aloziyeke din heye. Têkiliya YNKê û PDKê xirab e, li ser pereyê petrolê şer dikin. Bafil Talebanî dibêje ez bi fikarim rewşa Hewlêrê gelek xirab e. Ew dibêje bi awayekî fiîlî niha Başûrê Kurdistanê bûye du parçe, bûye du îdareyî. Ji ber ku li Hewlêrê meaş tê dayîn, pere heye, proje dewam dikin. Li Başûrê Kurdistanê li aliyê Silêmaniyê Pere nine, miaş ninin, proje sekinîne. Em wek YNK mecbûr in pereyê xwe yê aliyê Silêmaniyê peyda bikin. Ew jî bi awayekî eşkere di parçebûna Başûrê Kurdistanê re dixe ber çawan. Bi wî awayî rewşa Başûrê Kurdistanê ber bi kowe diçe. Em ê bişopînin. Eger bi dilê we bû, eger we xwest hûn lê temaşe bikin, bibin endam. Eger hûn naxwazin bibin endam jî, Lînkê cem xwe bihêlin car cara werin malpera me ziyaret bikin bizanin li Başûr li Rojhilatê Kurdistanê çi diqewime. Em spasiya we dikin ku we li me temaşe kir bi hêviya rojên azad. Jin jiyan azadî.